Zivistaneyên ronahî de di dilê min radibe. Ez dixwazim li ciyekî din bim, ez dixwazim li ciyekî din bim. Li ser pireke Amedê an bi cotkarên Qamişloyê re, an li çiyayên Agiriyan Çûdiyê, an li çiyayên Agiriyan Çûdiyê. Ya kuvvedi min hez nake, ma ev hemû tenê xapandin eke, ma ev hemû tenê xapandin eke. Ji kezeba min an xewnek min anî vê rewşe, an dîsa tenê bûne, an dîsa tenê bûne. An rastî ev e, ez nêzî 5 sal